Em dibêjîn, aşkirakirina bikujê Şehîd Wedad û hemû şehîdê diyê azadiyê li Behdîna û li cihê dî di stûyê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye. 28 sal derbas bûn, pêwîst e van 28 sala de hikûmeteka neteweyî ya nîştîmanî ya aştîxas ya azadîxwaz vî welatê çêbiba. Mixabin heta nûke Kurd destê Kurda bêne kuştinê, mixabin heta nûke Kurd xizmeta biyaniya bikin û mixabin heta nûke çend dengî û çend rengî li vî welatî hebîtin, bo hindê ew dengê cuda hemû bihêne serkutkirin û bêdengkirin û bi rêkê cuda cuda bihêne şinavbirin. Birayê min hatiye şehîdkirin, hatiye kuştin ser destê ser destê hikûmeta herêmê. Hikûmeta herêmê kî? Hikûmeta herêmê desthilata partî ye. Ew rû çi kes çi şexs neşin heş kora heta gehîte Duhokê û Sêcê bi sada kamera heyî pêş çavekî alemê şareekê serekî di Maltayê de bajarê Duhokê de mayê du saeta de bû ben teror ken û îşkence biden û kujin şêweyeke hosanê dirindane. Gela rîdan çêbûne bes çi rîdan hosa çênebû ku ew rîdana ew karîsa şehîd Vedadî.